Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Bi bernameyek nû a geştyar dîsa em li pêşberî we ne. Îro em li gundê Koterîçê ne. Gundê Koterîçê gundekî Dêrsimê ku li herêma Mazgirtê ye. Ji navenda bajarê Dêrsimê bi qasî 40, 45 deqe dûr e û her wiha ji navenda Mazgirtê jî bi qasî nîv saet dûr e. Ev gundê li pişt min ango gundê Koterîçê bi qasî ji 30 mala pêk tê û li herêmeka nîv deşt nîv jî çiyayî ye. Her sê aliyên wê bi çiya hatiye dorpêçkirin û hima hinekî li xwartir ava Periyê heye. Belê, niha hêdî hêdî em ê ber bi gund ve biçin. Em ê hewl bidin rojeka xwe bi şêniyên Koterîçê re parve bikin û deynin pêşberî we. Em hêvîdar in bernameyek bi dilê me û bi dilê we derbas be. Belê, bernameya geştyar dest pê dike. Niha kekê Mahîr, genim temam, ce temam, ka. Ew çi ye? Çi ye? Gonce. Gonce. Ez zanebûna min a cotkariyê çandiniyê li bin erdê ye. Xaniyê. Ez ne genim ji ev dû nas dikim, ne ji ce fehm dikim. Derê me yên dîwarê me hebû. Me tawla miş kir girt. Ha, yani tu dibêjî ciwanî ciwantiya xwe de ez nesekinî bûm. Çi dikir dayê çi dikir? Belê temaşevanên hêja me got em li gundê Koterîçê ne, bi hevalê Elîcan re em rûniştine, niha taştiya me jî amade ye, em ê taştê bixwin. Di taştiya me de çi heye pêşî em wê ji we re bibêjin, bîberên ku ji bexçeya vê sibê me hilkirin hene, penîrê ku dîsa me çêkirî heye, toraq, nîvişk, qitik, hêk hene, heta vê kêliya ku em diaxivin jî dengê mirîşka tê hêkê nû kirine, Ew jî çendek vêga me raştê û herî dawî jî rîçala vişneya heye. Niha ez û hevalê Elîcan em ê vaya bixwin. Berî ku em bixwin em bibêjin pêşî destê te sax be. Afiyet bî. Welehî yanî temaşevanên hêja hevalê Elîcan me wisa li bin vê holikê jî rûniştiye ji qamîşa holikek pir xweş çêkirine û em li Dêrsimê ne bayekî hênik jî li me dide. Nizanim tê çawa me rakî êdî em rûniştine em ê çawa rabin êdî. Wellahî nika saetî şûne hûn gere rewin. Ez ê berdim we bêje. Îşê min pir e. Em vira îşan re ûraşmişton. Bax e, baxçe ye, dewar e, mirîşk e, bostan e. Her tişt re ûraşmişton. Du şixul in. Niha tiştek din heye yanî di va kara de zêdetir hema bêje tevî tu dikî ka zarok bawer ke ne li vir in. Zarokê min vira ne du tane. Ew mesela mehekî diskin, mehekî şûna terin dixwînin. Öğrenci ne? Terin dixwînin mektebê. Ew dostra em her dî. Ez xanimê. Em du şixul in. Heta êvarê du şixul çax dikin nav em çû re ketin. Yanî şixulê we jî şixulekî xweş e. Li kêleka me ez bibêjim we mişmiş hişk kirine, wêdetir darê sêva hene, yê vîşne hene, wêdetir Dîsa darê mişmiş hene. He, sêv hene, gûz hene, tirî heye em lê. Hejîr hene. He, hejîr hene. Ez çûm li bexçe geriyam, dizanim çi heye. Hene. Sebze heye, îsot heye, tomatês heye, her tişt heye. Yeter ki merî bişixulî. Erê û niha wextê çêbûna wan e jî. Niha çêbûne, şîn bûne. Eh, aynen. Me em her dî tevî xanima xwe me va hev re şîn kiriye. Wey deh sala em hatine vira. Deh sala du şixulin îşte me vê tira anê meydanê. Emek merîke şixuliye tê meydanê. Ne şixuliye jî qet tayî neyê meydanê. Niha te got deh sal em hatine vir, deh sal e û ji nava gund hatine vê de. Ev der bi qasî kîlometreyek ji navenda ji Koterî ji dûr e. Em hatine yanî hûn hatine têketina gund. Têketina gund de we xanî çêkiriye. Bûye awayî deh sal çêbû ku hûn li vê de ne. Erê. Lê bi rastî jî we ciyekî pir xweş çêkiriye. Ev aliyê me aliyê dara ye, aliyê çandinî ye, aliyê dî jî te mêw çandine. Mêwê tirî. Ew der meyvê tirî jî gû jî hene. Hîcir li wê jî hene. Ew doxa încirî hîcirê me hene doxa yanî xew xwe don. Me ew jî anîne danîne. Hanî çi hewz ew rind e. Çi li bêxça de hewz ew xweş e. Niha kekê Elîcan ev qat tişt weçandine û çawa xilas dikin? Kî dixwe va? Lê wellehî hem dixwin hem din dostan hem difiroşin. Hem difiroşin jî. Erê. Ê tabî em sebzê firoşin. Mesela Va hîrogana em difiroşin. Meyve çi derkevîse? Ji ber ku pir zêde ne yanî ne mimkun e normal. Xwe me de ew kiriye zêde bû em difiroşin zêde nebû jî em nefiroşin. Erê û dibin ku dê dibin Mazgirtê dibin Dêrsimê? Na na vira çevreyê me cîranê me nan dostê me nan tên digirin. Yanî vira nas dikin artık. Ê ku der Îstanbulê, Mêrsînê, Ewropayê tê vira nas dike. Tên vira mesela çi lazim e digirin. Li malê hûn çi dikin? Têkiliya we û hevala we çawa ye? Hûn bi hev îdare dikin? Lê em hev îdare mekin se vira neyê meydanê. Em hev îdare bikin wê dira dûyî. Yoza li gava vira kirî her çi yo. Em tele pir xweş anlaşmış dûn li malê vedera we rin biye. Niha hemû kar û bar ji te re hişt, ew li erebê siwar bû çû Dêrsimê. Neheqiyek li te çênebû di vir de? Na heqsizî ne çimkî îş îcabî ye. Ew îşê xwe hêze te re. Îşê me hêze ez jî te rin. Em gere vî îşa bikin. Ew jî îş e, we jî îş e. Yanî em gere hevdu îdare bikin. Îdare bû se qet oy tune. Ema îdare neyû se hêj qet oy jî neyû. Niha kekê Elîcan çawa me jî li ser agir çêbû keliya yanî ev xwarin jî hat bila qemeramanê me hêdî hêdî çawa me tije neke. Bila tije ke. Çimkî ew jî weke me ye. Ew jî weka me bila bila hinekî bixebite. Tabii tabii ama tira mara kulî birê hevin, hevalê hevin. Kes yabancî tune. Malê me malê we. Nana wisa ye bila piştî xwarinê jî firaqa bişûne. Apo tijeke ji me re çame bila em hinek bi dem be. Na na fera em du sot vereke. Na na ew dikare. Wê satik satikî nîvantî heye nîvantî jî heye. De baş e em ji te re spas dikin. Beyî ku xwarina me bicem de tiştekî zêde bicem de tune jî ji bo ça me necem de em bibêjin em dest bi xwarina xwe bikin. Aynen were afiyet bî bixwin. Em ji te re jî gelek spas dikin. Belê temaşevanên hêja niha êdî em ê dest bi xwarina xwe taştiya xwe bikin û em ê derbasî nava gund bibin û bernameya xwe li nava Gundê Koterîç berdewam bikin. Merheba ji we re, navê we bi xêr? Navê min Şîrîn. Hevala Şîrîn, ka hinekî behsa xwe bike, tu li vira çi dikî, çi karê te heye? Cano wele ez vira mêvan im, ez hîna duh hatim, ez Mêrsînê diskinim. Hema em zariyê vira ne, zariyê vê malê ne. Em vira mezin bûn û dû re zewicîm çûm, 40 sal e em derva ne. Hema me qe gundê xwe bernedaye. Em her sal tên, terin, birayê me, em nehe xang bira ne. Şeş birayê min û xangê min li Îngiltere diskinin. Birakî min li Îsvîçre ye. Ez bi xwe jî Mêrsînê diskinim ema her sal terim Ewropa têm. Zariyê min. We malbat bi tevayî derxistiye dervayî welat we çawa kiriye? Wele şukir me derxistiye cano lê em bi xwe bi xwestiya xwe derneketin. Tu zanî yanî hikûmetê li me çi kir. Sixintiyê me hebûn. Qisma min me vira şehîd bû. Da nehiştin em biskinin. Ji kengê ve we hûn vegeriyane? Ez bawer im we xanî jî nû çêkiriyan. Ez 79 dan çûm. Aîla min yanî birayê min diya me ew jî 86 a de derketin. 86, 89 de derketin. 89 de vira derketin. Dû re hewkî ki ortalix daha baş bû, sakîn bû, hatin vira birayê min, xwangê min li vira xanî çêkirin. Xanî mala bavê me ye yanî xanîkî me ye. Em her sal vê xaniyê xwe tenê nahîlin ema kulî tên li Ewropa. Hûn havîna têne vê dê? Havînê jî tên, birakî me li vira Mêrsînê restorana wî heye. Çatî restoran belkî we bîstiye, xwediyê wî ye. Û her sal havînî sê çar meha cîdî lî tê vira em malê xwe, xaniyê xwe, eraziyê xwe kontrol dikerî û ama diya me yaşliyê li vira cem me, cem birayê min e, birayê min qayît dike. Em jî havîn havînê tên. Niha ez bawer im çawa hûn tên nayên hûn bexçe diçînin. Birayê min zû tê, em Ewropa û nîsal jî nexweşî hebû em hevkî dereng ketin. Birayê min û xanima wî û diya min zû hatin. Yanî li ser ewkê min got ha te got ez dereng hatime û ev jî we nû çandine yanî. Em dereng tên yê ku xwediyê viran e tê de zû diskinin daha hazirlixiya wan tidereka wan daha ferqlî ye. Çawa dema tu têyî gund yanî tu xwe çiqas aîdî gund hîs dikî tu kar û barê gund çi dikî bi çi re bi çi re mijûl dibî? Em çer vedigerin li Qowanciyan vedigerin pî Dêrsim ya em wê tabelayê diwînin heyata me deyîştî. Mesela çi diguhere? Wele qîza birayê min jî eynî du ew ji min pirsiya. Min jê re got, min got ez çer vê tabeleyê dibînim ez dibînim belkî ez hîna qîzê 26 salî me. Ciwan hîs dikim. Em ko em kokimiya xwe bîr dikin. Wele ez 60 salî me ez dibim 26 salî. Em hez dikin cano. Niha li gund tu çi karî dikî? Yanî diçî ber çêleka bexçe diçînî? Ez mîvan im tiştê me yê war tune. Em tên sê mehan çar mehan diskinin. Te got ez xwe ji bîr dikim her vedigerim. Ama ez hatime Em Ewropa îsal dereng hatin, min got ez diya xwe biwînim, diya min virayê ya. Hema sê çar roan diya xwe diwînim vedigerim Mêrsînê. Zariyê min li wê ne, tornê min li wê ne. Newiyê min hûn diwên newî em dibên torn. Ey kurmanciya me ferqlî ye. Em pir dixwazin kurmanciya me jî akê be wina ama em çi bikin lehçe ferqlî ye. Ev dûrbûna te ya ji herêmê ji vî gundî piçekî devok jî guherandiye. Devok pir rehet tê fehmkirin. Ez kurmanciya xwe bîr nakim. Em bîr nakin. Vanayê ki vira mane hema dixwazin tirkî Mana kurmanciya te û ya gundiya jî ne wek hev e niha. Hinekî tu vekirîtir diaxivî. Ez hewkî diha em cîran kulî nav hev dane lê her der ayrî ayrî ye. Hema em kurmanciya kulî ya fam dikin. Ez dixwazim war jî bikim. Hema hewkî yapmacix dû dî ez nakim. Ez esil yanî zimanê dîya min çi ye se me çi kiriye em wî qezî dikin. Yanî em gora xwe qezî dikin. Baş e niha li vê herêmê temaşevanên hêja dema em dikevin têkiliyê bi şêniya re gelek cara Ji mecbûrî em silavê bi tirkî didin. Yani li vir jî me silav bi tirkî da ya siya me re xeyîdin got hûn tirkî biaxivin. Gundê me wisa ne. Gundê me pir xweş e. Gundê me pir gundekî delal e. Heyata vî gundê me ne însanê xayîn tê de heye ne tiştek. Gundê me pir xweş e. Min ne li ser wê got, min li ser ziman got. Yani li vê herêmê ziman sereke sereke êdî bûye tirkî yanî. Cano her kes ez terim Îngiltere kulî rehet, ozgûr xwe îfade dikin ez war Yanî qay wan dikim ez dibêm keşka memleketê me jî warina me kuliyên xwe ozgir îfade bikirina, me ozgir her derdê xwe bigotana, hema miletê me jî daha rehet hev di re xeber dida yanî tirsa re tirkî xeber nedan, kuliyên kurmancî xeber dida. Ha dayê. Tabî kulî kurdî ne, kuldî, kulî zariyê me yê Îngiltere kulî kurdî dizanin. Kurdiyê wan baş e, tirkî nizanin. Ew tirkî pir nizanin. Ê vira ne wisa qurban ewna kulî dişînin. Ewî dişin dernegê dernegê milet hanê wan re ew dibî dielimînin yanê. Baş e, spas dikin û em derbas bibin. Mala we ava. Sax bin. Spas. Belê, temaşevanên hêja niha ez û dayika Güllü li devê deriyê wan rûniştine. Ew bi xwe jî ji xwe ji vî gundî ye lê li cihek din dimînin, li bajarê Mêrsînê dimînin. Her sal çend meh tên ser warê xwe li vê dê wext derbas dikin û piştî demek şûnde dîsa vedigerin wê dê. Dayika Güllü, dîsa merheba ji te re. Merheba qurban sağ olasın. Hûn çawa in, baş in? Baş in qurban tu xweş î. Sağ bî, spas. Baş in, em jî baş in, spas dikim. Şikir baş in, şikir ki baş in, şikir ki baş in. Niha dayê, hûn salê çiqas wext têne vê dê li vê dê dimînin? Vay sê mehe em hatin em hîn sisî de sikin. Şeş meh dû. Em îsal zû hatin, hema her sal hekî dereng dihatin. Îsal va hekî nexweşî mexweşî milet kotî ortaliq kotî bûye. Em hekî zû derketin. Niha tu li vî gundî mezin bûyî, li vî gundî çêbûyî. Ev xanî jî nû ye, yani bila hebe hebe deh sal hebe we çêkiriye. Ev xanî neh sal e. Erê neh sal. Xaniyê wê kevin li vê dê bû, ew jî li vê dê bû. Xanî me yekem pîşiya wî de hete ew ku bêderşind heye. Wê derê xanî me yekem dû li wî kat helşand li vira bêder û paşî bêderê de çêkir. Çok şikir. Ew xaniyê kevin dema te hebûyî jî hebû an we bi xwe çêkir? Ew xaniyê kevin Şîrîn hîna qijik û me çêkir. Belkî Şîrîn ha hew tune wa ne jî. Yek salî. Ha? Yek salî du salî bû. Du sal sê salî. Erê du sal sê salî. Erê. Çi emek te emekek te jî derbas bû te jî kedek mezin daye tê de. Oo îşe emek bû me kelpîş dibiriyan. Me qotê binîn pê kevran çêkir ew kevrana me kulî pê pîlan dikişand dianî. Ondan sonra Me çêkir em de dew pênc salan tê de man me çatî jî kir orteliq hekî kotî bû em derketin. Pir zehmet bû jî yanî we diçû kevir ji derdorê danîn we dişkandin. Me ta ji wê danî me ta diçû ji piyê lamkê danîn. Îşte wê torê reziltî yaptık. Ew xanî ji yê vêga ne rehettir bûn, hêniktir bûn, germtir bûn. Hênik bûn, fere bûn jî. Pir rind bû feqet lawik hat ki kulîk kom bîye haşa mişkan kulîk kerî barî kir û lî û helşand. Min got here. Di nava wext de xira bû. Hingê hûn çend hûn Rind bû em derketin war bû. Piştî ku hûn derketin ji xwe xira bû erê erê xalî bû. Erê xira bû. Hûn çend kes wê demê dû xanî de diman? Ez te re çi bim ne tene zarî min û em kilî xanî de û bûka min jî hebû yê lawikê mezin sivik bû yanê dew nehe salî û mizewica. Bûka min jî hew, lawkî xwe jî hew. Em kulî xanî de man, ne deh salan em ji hîn çûn Mêrsînê. Niha niha dozdeh, deh dozdeh kes hûn di xaniyekî de bûn. Niha hûn çend kes di xaniyekî de ne? Niha? Niha em pir tune in. Du tane torinê min qîz dikin, yek bû hemşîre, yek bû xoce. Ew derketin zewiciyan. Torinê min jî heye, li xwendayê xwe ye çatî kebab, lay lûk diye. Ew jî wî de şixulî. Lokê min mezin jî dandî îş cîşte pir rewk nake yanî gegan tercem loy xwe mal dayê. Yanî mebesta min ev e ez vê dixwazim bipirsim berê em berê em deh dozdeh kes di eynî malê de dikaribûn bimînin lê îro em sê çar kes nikarin bimînin çima li gor te sebeb çi ye? Nika milet qelbê xwe teng bûye îdaresiz bûne belê werine û belê xwe re çorbe didan ser zarê xwe têr dikirin nika zar her tiştê naxin. Tu halê zor rindiyê çerin. Devê xwe dipirsin gerê tu kom bikî. Çok şikir ki yanî zorî mil derin me pêşan nakin. Dişînin. Rom heq şikir. Heq bide heq bide te jî înşellah. Saxbî dayika Gulî. Carê her cara tu vedigerî gund û ji xwe re li vê de rûdinî, li va çiyaya, li vê xwezayê, li xaniya dinêrî. Rojê te yê berê nayêne bîra te? Rojê belê nî kulî bîra min re qet tek çakîkî bîr nakim. Çi bîra te tê ji wan roja dema tu wisa li pêş dinêrî çi tê bîra te? Lê min çi îş kiriye, me çer kiriye, me çer tengî kişandiye. Ê zarî min tunetiyê de û bav mir, zarî min qiçik û Lawikê min yek du salî û ê belî wî jî pênc salî û kulî qicik û yanî şîrin xwe nika vaye nêzikê pênce ye. Pênce şeştan e şeşt. Şîrin vaye şîrin bav tek mir tu çend salî bû? Ez dew sê. Dew sê salî bû dû vê re jî pênc tane hûr hewin. Dew sê salî û va bav mir Me wê pê zamet kişand. Rast e. Welhî rast e. Yanî dema meriv ewqas zehmetî, bindestî bikişîne û vegere yanî keser nadikişîne. Lê dîsa jî ez bawer im her cara tu bênekî distînî dilê te rehet dibe. Rehet dibe erê çok şikir wele. Beriya çend sal vêga temaşevanên hêja dayikeka Nisêbînî digot qet ji bîra min naçe. Digot dema meriv li cihekî hilmekî bikişîne nava xwe Ew hilm ger rehet nikaribe bikişîne, divê meriv bizanibe ku ew der ne axa meriv e. Vêca ez bawer im çiqas zehmetî, bindestî te li vir kişandibe jî bêneka rehet te dikişînî li vê dê. Hatên vira ret dibin. Erê. Ê şikir zariyê min îsal hatin dor ji çêkirin vaye boye dikin vaye ewik dikin. Ew dişînin me re yardimçî dibin. Xwedê jê razî be. Baş e dayika Gulî em ji te re spas dikin dibêjin mala te ava bi xatirî te. Ez çavê te paş dikim Xwedê ji te razî heq dayî we neke û selametî biberî înşellah. Sax bî spas. Temaşevanên hêja niha ez û kekê Mahîr hatine hewşê wextê êdî zadhillanînê ye. Bîçer di nava erd de ne, zad didirûn û traktor jî tîne li vê dê vala dike. Niha nizanim we dît nedît em di derî de hatin pêşî ciyê ceh hatiye veqetandin, li vê dê jî ciyê genim e hinek jî li paş ka heye. Ev genim te kiriye du perçe yanî sebebê wê çi ye? Yek lalîkî ye yek lalîkî ye. Ew ew ferqlî ye ew ferqlî ye. Tuxum. Ferq çi ye? Yanî ew genima sor e ew spî ye. Ji wî de nan çêdibî we jî yê makarnalix. Ev yê sor miqerne jê çêdibin. Yê ev. We jî genim we jî ew ke nan. He, ka em li viya binêrin, em li vî genimî binêrin yanî ev nanê ku em jê dixwin ev nan e. We ye. We genim e. Ev genimê spî ye. Erê. Yanî li gorî yê din zêde jî sor û spî ferq nabe. Meriv çawa fehm dike ku ew jî diwî, ew jî diwî yanî zêde va ewek diwî. Yani niha tişta ez dixwazim bipirsim ev e. Wisa me çengek raş tê de. Me danî destê xwe anî ber çav. Ya heta sibê ez lê binêrim û yê dî jî deynim berê tiştekî fehm nakim. Çawa fehm nakî? Ya ez nizanim yê sor e spî ye. Were, were. Ka em viya radijinê de. Ev jî yê sor e. We jî yê sor e. Ha wî jî deyne ber destê min. We spî ye, we sor e. Wene ber tovê. Berde nav destê min. Yanî ka bila apo nêz be were were bikişîne destê min. Niha sor dike rast e. Ev alî hinekî sor e lê di nav wî de jî yê spî hene. Ê ew hev ketiye tabî ew bê rind tijî nekiriye spî maye. Yanî wisa meriv bide ber hev rast e. Îsal zayîf maye li man were. Çawa min fehm nekir. Zayîf maye rind tijî nekiriye. Xaşandiye. Ew cûreyek genim heye em ya bavêjin. Cûreyek genim heye dibêjin heft dide. Yanî yekî diçînî heft lib dide tiştek wisa heye. Ew genim bi berê tu divê. Nizanim yekengî ye tiştek wisa heye. Yanî çeşîdê geniman pir in. Kîjan ye ez tabî nizanim tu kîjan re dibêjî. Yanî belkî 20 çeşîd genim heye. Baş e. Ev ceyê te çawa ye? Ce baş e. Cê altı qiran duyênen ew şeş ewik jê derdikevin. Şeş lib dije dibin. Herê sira. Altı sira dibêjin. Ew ce ewikê xwe ew e. Altı qiran e marka wî. Navê wî. Yanî jê çêtir feyde tê girtin. Ê tabî va vêrima vî zêde ye. Niha me got yê sor û yê spî. Kîjan zêdetir tê firotin? Tu kîjanî zêdetir diçînî? Qe ferqa wî tune. Va giran tê. Bi teqil e. Ew sivik tê. Yanî va daha rind e. Em tevî vî biçînin, em çima xwe bi wî diwestînin? Ji nîn re daha baş e. Boy nîn. Tu nafiroşî qey wî? Difiroşim ama boy xwe jî ez wî çê dikim. Ma salê çend ton genim dikî ar û dixwî? Gore xwe, gore xwe a ki ton kî ton û nîv ji malê re ew ê din jî em boy di wê riyêm jî çê dikin, difiroşin jî. Yanî ew kê me jî ji wî tê. Erê. Niha kekê Mahîr, genim temam, ce temam, Ka. Ew ka ne ne. Ew once. Ew çi ye? Çi ye? Once. Gonce. Ez zanebûna min a cotkariyê çandiniyê li bin erdê ye. Once me balya kiriye. Aniyê. Ez ne genim ji ev dû nas dikim, ne ji ce fehm dikim. Ev gonce jî hûn diçînin? Erê. Erê. Gonce jî me weştaniye. Niha gonce salê çend cara tê danîn, tê hilkirin? Gonce em carê dajon heta pênc salan em ê diçinin boy mangan. Şîr e yanê. Bo şîr gelekî baş e ew. Şîr dide çêkirin. Ji kaya din çêtir e ne wisa? Yanî yêm çêtir e ew. Ew proteînê wî zêde ye. Baş e. Te dora bexçe jî nû nû dar diçandine. Çima te ev qas dereng mayî? Xanî me hîna du sal e me çêkirine. Tu berê li ku bûyî? Ez du sal li gund bûm. Li xwartir xaniyê kevn hebû. Xanî kevn de ne. Da ew helşiyan da ewik bûn da me yê nû çêkir. A nika jî em li vir in. Di xanî kem disa em dêwer xwedî dikin, mangan xwedî dikin îşte. Ew der ji we re bû gom, ev der jî bû cihê razanê, em wisa dibêjin. Ew li wî pî ye, wê derê ye. Em kanin qeytor jî kin yanî. Navê te bi xêr? Navê min Cemal Ayhan. Erê. Hûn çi dikin, çawa dikin, li vî gundî çawa diçe jiyan? Em zivistanê terin Îstanbulê, havînê tên virka. Erê, tu nû hatî vê dê? Tên herê nû, tên tişt miştê xwe, zivistanê tişt miştê xwe, yiyeceğê xwe tamam dikin, lê xinin girin dûn. Dûn urka jî xwin. Çimkî urka heyet palî pir e. Va 20 salan em marê me malê me şewitandin. Te got, te got em tişta li vir diçînin û ji xwe bi xwe re dibin, bi xwe re dibin Stenbolê. Hûn çi dibin, çi dibin Stenbolê? Atıyorum ki em bek aqı dikin, em şîrî dikin, yüzüm suyunda yani tirî, tirî suyunda dikin. Ondan sonra em. Tirî suyî yanî ava tirî, erê. Avê tirî em kin ewik. Ondan sonra qeysî de, qeysî de dikin. Ondan sonra em tuyan bastık, bastık dikin. Ondan sonra em dan dikin, bulgur dikin. Ondan sonra qarmê dikin virka. Tişt mişt virka giyazî kulî top dikin. Ondan sonra yîswetan hiş dikin, pîzavan hiş dikin, domatêzan hiş dikin. Yê ceyê xwe zivistanê girin girin dûn virka, kirin dûn virka, virka xin tê. Çimkî virka warê me helat. Tewsa tewsa zêde zêde got yanî tu çend pîkaba dibî? Em wê çaxê çend pîkaban dibîm ez te re bixwazim bêm. En azî du du 200 kîlo heye, 300 kîlo heye em girin dûn. Têra sala heya sala ka din tu vegerî gund têrê dike. Hînê heye, hînê tiştê me heye. Niha hostatiyek jî ez bawerim bi te re heye, te qelem daniye vira tu projeya çi çêdikî? Tex çêkir, fayansê yekim, sû tesadî yekim, avê avê kê. Tu ji va kara baş fehm dikî? Erê. Erê hostatiya te heye. Erê. Hostatî me her çi çi. On parmak on marîfet. Erê baş e baş e. Ka meselenên ku tu ji me re bibêjî çi in? Yanî tu pir tije xuya dikî. Ez bawerim Tirkiye te tije ye. Te re çi bêm em Swede Swede şixulîn heta nîvarî. Qe rokî ewik ber tavê mavê me te ewik ne tesîr nake. Niha yanî li gor vê heyecana te ez bawer dikim gelek mesele jî li cem te hene. Erê mesele Ka meseleyekî ji me re bibêje. Em meselekî bêm mangekî min. Çi amade ye çi amade ye pê re pê re. Te ka bêje. Wele mangekî min hebû nexweş ket. Nexweş ket vir de wir de qey min ku xelkê got ku bûye Baytar maytar çarmiş kin na min got nam baytar ez baytar. Çima te got ez nabim baytar? Baytar gi inanmış nakim. Erê. Güvenmiyorum. Erê. Na inanmış nakim. Bim got bim doktor min got na no. Min got ez bim kilisê. Artık xoca moca em warî me helanîne. Warî me helanîne ez bim kilisê min girt bir kilisê mangê min xweş bû çû. Yani yani te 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 çawa kir? Dêrê baş kir. Ew kutsal kutsal yere. Me girt ber oka kilisê rind mangê min xweş bû nika jî mangê min tere tê ez nika son barî jî nexwe ki min qarme. Erê welehî baş e. Waye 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 garantî jî danê de yanî ji baytar çêtir derketiye. Baytar baytar maytar cemî nede cemî kilîsê de halt geçmiş. Xoca moca sexteker xocana. Em barî me helan nê xocana. Belê temaşevanên hêja niha ez û Apo ji xwe re li devê deriyê wan rûniştine em ê civatekî girê bidin. Niha taybetmendiyeke Apo wan ya wisa heye di sala 1961 de Ji hêla Qereçdaxê ya Amedê ve berê xwe dane Meletiyê û ser Meletiyê jî roja îro hatine Dêrsim, Mazgirt, vî gundî. Ew bi xwe jî mensûbî eşîreta Îzolê ne û îro li vê dê jiyana xwe berdewam dikin. Apo dîsa merheba. Merheba. Niha hûn çi dikin, jiyan çawa dimeşe li vê dê? Wele em nika xwe re hatine yanê biriqayt mala xwe bibînin. Em hatine yanê zemankî çend ron vira biskinin. Em lêxin carde terin wê derê yanê vira em nikarin biskinin. Çimkî îşê me tune bira karê me tune. Erê hûn havîna têne vê de zivistana diçin diçine ku dê hûn? Te got em diçin hûn diçine ku derê? Em Tarsusê. Mersîn Tarsus. Erê hûn li Tarsusê dimînin. Erê. Tarsus. Ha gundiyên we hima bêje em diçin cem kî dibêje em zivistana li Mêrsînê ne. Çima hûn tev çûne Mêrsînê? Nika Mêrsînê çita nere, çima nere Mêrsînê? Bira îş tune û kar tune û tişt tune û qezenc tune û Demirel got ki Demirel got senayî senayî. Her kes beziya senayê, her kes beziya bajaran, her kes beziyê bajaran. Bajaran nika bajar jî xirawe kiriye. Bajar jî xirawe bûye. Bajar gir bûye çûye. Bajar şunda ke metreyê xwe panût neda nika milyonekê nade. Milyonekê nade. Yani bajar da îş nemayê. Fabrika qapat bûn, her şey qapat bû yani da îş nemaya. Niha li vê herêmê, li herêma Dêrsimê gelek ziyaret jî hene. Wekî wekî Duzgun Baba, wekî Munzur Baba. Ji vaya ez bibêjim mînak çîroka Munzur Baba hûn dikarin ji me re bibêjin mesela wî çi ye? Çîroka Munzur Baba çîrok nine, olmuş e, bîye yanî. Munzur Baba şivan wî ye. Şivantî kiriye cem axê. Axa çûye hec. Axa çûye hec, cana axê helbe xastiye. Xayban Mizur Baba diye. Mizur Baba bîstiye xayban. Hatiye xanimê re gotiye ke me re hinek hewle bipêje dom axê re hec. Ê gotiye va ku derê do hec. Wer canê xwe xwazî şivana guneyê vêre bipêjim. Mêrê patiye girtiye biriye, lê xistiye girtiye biriye miyê xwe tesmîlê guran kiriye. Yani mala xwe te şivantiya xwe tesmîl guran kiriye lê xistiye çûye. Çûye ki hîne sıcaxa hîne ki germ e. Hîne germ e miriye daye axê. Gotiye min zûr çima hatî gotî me gotiye bi cane te helbe xastiye me xanime re gotiye patiye min aniye. Min zûr wê dere heman car dî qey dû tere anda dû tere. Anda dû tere tabi tê şunda xwe tê bermiyan. Tê bermiyan lê xinê tê axa hejda tê. Axa hejda tê gundî bütün milet bervê tere. Yani ber bi axê tere. Ber bi axê tere axa du meyên cem min duy. Mizûr jî hîna dereng ketiye. Mizûr gotiye çi bim tu dest bide her kesî tiştek dest xwe re biriye. Mizûr gotiye min tu min tune gotiye çiye mal şar kiriye bizin miyê çi şar kiriye se şîr biriye. Şîr biriye vana hîna neşû negiştî ew ku wan re du gundiyê xwe re wer du axa gundî verî cem mizûr. Verî cem mizûr mizûr dê vana min dixinin. Mizûr baz dide. Baz dide şîrê xwe de rijî. Şîrê xwe ku de rijîye wê de şîr derdikevî. Şîr derdikevî nika av e. Nika av e yani sere wext giştî av e ver nine yani ez bibim ke nika horsê derdikevî daha dûr e horsê derdikevî sirê ve were yani berî çiyayî de. Sirê ve derdikevî av tê vira dû çemik. Dû çemik yani wer qisa de. Ya min çûme çend cara çûme. Wê derê işte Mizur Baba qeyb bîye. Anda bîye çûye. Nika her kes tere wî şundê ziyaret dike. Her kes tere wan dere ziyaret dike. Her kes tere wê avê dixe. Her kes tere wê derê qurbanan dike. Her kes tere wê derê yanê gereken şey olur yanê. Her şey dû. Niha ev Bûyera ku me behs kir jî li Dêrsim Ovacixê qewimiye. Dêrsim Ovacixe jî, Dêrsim Xozata jî, Dêrsim Nazmiye jî. Li wê herêmê, li wê herêmê ev tişt bûye. Wê derê, wê derê tabî wê derê Dêrsim an nane. Erê. Dêrsim navê xwe ye, navê xwe ye. Navê xwe Dêrsim e. Dêrsim bîye, şunda xwe belîye, tiştê xwe belîye. Yani Dêrsimce konuşma tarzê xwe jî Zazaca ye. Konuşma tarzê xwe Zazaca ye. Gelê Dêrsimê bi Zazakî diaxife. Erê, ekserî Zaza ye. Yê Zazaca konuşmuştu yani. Hema yê wî û yê Zazan ferq e, ferq pir e. Ferq pir e. Nika yê vana yê vira zanim, Em yê zazan pir nizanim. Pir nizanim yên em qez dikin. Baş apo em jî spas dikin ji te re dibêjin mala te ava bi xatirî te. Temaşevanên hêja. Wek hûn jî dibînin em li herêma Dêrsimê ne. Niha li herêma Dêrsimê hem zaza hene hem jî kurmanc hene. Vêca kurmancên heyî jî di hêla fêmkirinê de em pirsgirêk dijîn ji ber ku devok yekser hevdu nagire, hevokên diguherin hene. Gelek cara gotinên me li hewa dimînin. Hem yê wan ji bo min li hewa dimînin hem jî yê min ji bo wan li hewa dibînin hûn bi xwe jî dibînin vê yekê. Vêca me hevalekî xwe li vira dît. Ew jî ji Licê hatiye. Yanî çawa ku meriv li welatekî dûr li bajariyekî xwe li bajariyekî xwe rast were. Em rastî wî hatin û me yekser got bisekine ka em bi hev re biaxivin. Ja dîsa merheba. Merheba serçavê min. Ka navê xwe jî ji temaşevanê me re bibêje. Navê min Mihemed e. Kekê Mihemed, tu ji ku yî? Ka pêşî wê ji me re bibêje dûre em dest bi karê te bikin. Nava Licê ne. Em ji Cofitinê ne. Ji Cofitinê hatine nava Licê. Ana li Diyarbekir rûdinim. Zanî? Amedê rûdinî tu hatî niha li Dêrsimê yî, li Mazgirtê yî û bîçerê genim didirûn çawa dikin? Genim didirûn. Ji vê derê em ê herin Erziromê. Li Erziromê son e zaten. Çima Erziromê wêdetir naçin heya Qeredenizê we de? Wê de naçe, wê de bîçer pir in. Ji ber bîçera zêde naçin. Yanî em dikarin bibêjin ku karê we çend meh berdewam dike? Sê meh dewam dike. Belê. Na tiştek wisa jî heye piştî ku genim û ceh diqede devê bîçerê diguherînin Misir didirûn. Vê carê hûn ê dest Misir bikin. Hûn ê ji ku dest pê bikin heya ku werin? Em naçin ê xweyî mal dere ji Ehmed gundê Ehmed Tirk bigire heta ew kê Misêrbînê wan dere. Dora garis e vê carê garis didirûn erê. Yani niha û ne tenê bîçerê jî ew dikin ez bawer im bi traxtorê jî hûn tişna dikin kayê vala dikî çawa dikî? Em kayê vala dikin ana. Em li pey bîçerê tîn kayê vala dikin. Ma ne xwe hewceye xwediyê erd kaya xwe vala bike. Ê ew nayne motorê wan nikare bînin. Ji ber wî awê em dibin ha. Karê we çawa ye? Yanî karekî zehmet e çawa ye? Karê me pir zor e. Yanî hûn çend meha li derva dimînin? Çend sê meha ji malê dûr dimînin. Belê. Em sê meh dûr dimînin, îşê me pir zor e. Kekê Mihemed, êvara hûn li ku radizin? Êvara em di romoxa xwe de radikevin. Ciyê me heye, romoxa xwe de radikevin. Li gorî par zadê îsal çawa ye? Herêm bi herêm diguhere lê bi giştî çawa ye? Wala li vir ne baş e. Alî min sêbirî wan pir baş bû. Çima çima li vir ne baş e? Li vir dere av mav nadin. Ji ber wî awe ye. Av nadin. Ma genim û ceh hewceyî avê ye. Belê. Çawa av bidin? Saleke baran neyê mecbûr av bidin. Yanî av heye ya rast wa çemê perî xuya dike ji pêş av heye lê av nedane. Ê baş e tiştekî dî tu ji me re bibêjî heye. Teşekkür dikim Xwedî îmanê bide we û alî ser çavê min ser serê min. Baş e qewet be ji te re oxir be. Sax bî. Belê temaşevanên hêja Em li nava gund in, gera me ya li gund berdewam dike. Merheba ji we re ka em pêşî we nas bikin. Navê we bi xêr? Güneş Sezgin. Dayika Güneş û apo navê te bi xêr? Rıza Sezgin. Ser çava. Niha hûn wisa li cem hev rûniştine, ez bawer im ji roja hûn zewicî ve ne hûn her du nehatine cem hev wisa. Pir cem hev ma wele. Ben ez razî me. Yanî ji bo ku em we bînin cem hev saetekî me israr kir ez ji bo wê dibêjim. Ka ji me re bibêjin hûn kengê zewicîn? 1966. 1966 de dizewicî. Em vira cem hev bûn, cîran bûn. Derê me yên dîwarê me hebû. Me tala miş kir girt. Yan tu dibêjî ciwanî ciwantiya xwe de ez nesekinî bûm. Çi dikir dayê çi dikir? Em ratsiz dikir. Mesela xwe şîrîn dikir. Oo, pir pir can saz dikuta. Wa li sazê dixist. Ji te re stran çêkiribû. Çi Leyla Mecnûn ew aşiq bûye, bo îna saz dikuta. Aşiq aşiq berî bidana ku dê biçûya. Te te kîjan stran digo apo? Te kîjan stran lê dida? İşte rast gele burê dibe. Ya wê geliyê ew roj di hîsiyata wî de çi hatibe, çi ji dilî derbas bibe ew lê daye. Qijî qomşî qijî digo skin ya. Wala wala kekê min o Em dedim ya em zewîce jî disan feqirûn yanî em disan jî feqirûn. Yani ma me vira arazî girtû ama durmê me rind new. Ez ser bava xwe ayrılmış bûm tayê min tune bû. 69ê de çûm İstanbulê min got herim bişixulim çûm wira sê mehan şixuliyam xorê min du ciya de firê cîk vira de cîk vira de. Gelek derbasbûyî be ji we re. Niha yanî diyar e dema meriv li we jî dinêre we qederek ked daye we qederek erê ya hûn westiyane ev. 20 mehe 20 mehe ez alçî pênc mehe û nîva alçî de mam heta vira. Pênc mehe. Ev nû çêbû an berê wisa li te hat? Zû de wisa çêbûye. Gençlikte oldu o. Gençlik 69. Erê şêst û niha de. Apo apo tu jî min tînî provokasyonê bi israr tu bi tirkî diaxiviya. Çima tu bi kurdî naaxivî? Lan be 1969 de çi? Wele. Da dayê dayika Güneş Apo çima ev qeş Tirkî hez dike? Nizanim xwe bar berketiye ez berkiriye qeş dike. Tirkî ji ber kiriye tu dibêjî. Welahî heq em pirtûkeka hînkirina Kurdî bidinê de. Hema wekî din jî Kurmancî qeş dike. Kurdî qeş dike. Îro jî Tirkî qeş dike. Nizanim xwe de çi hat berwar saxsor dî wê ya. Welahî yanî nizanim. Em hatin vî gundî vana Tirkî qeş dikir. Îro ew Kurdî qise dike tu Tirkî qise dikî. Tamam ku gundê Tirkan û ye. Em hatin vira arazî girtin, Tirkan bar kir çûn. Yani cî hiştin çûn perê xwe girtin. Em berdan hev çûn. Kurmanc berdan hev yani. Aşiret. Vira sê çar aşiret heye. Yani hendike ama aşiret olarak ayrı ayrıye. Ya em xwe virê derdikin îşe. Baş e. Em Kurd in, em Kurdî xwe jî gurûr duymiş dikin. Kurdê me ser serê me ne. Em sürekli riya Kurdê xwe de ter in. Baş e, saeta we xweş. Niha dayika Guneş, têkiliya te û cîrana çawa ye û em ser hevdu de diçin tên? Erê, em rind in. Cîranê me rind in, em hev re pir mutlî ne. Huzurê me jî rind e. Cîranê me jî rind in. Gundê me de qet sorunê were ewk tune, pir rind e gundê me. Yê we hûn daîmî li gund in an wek? Ez vira bûme, me vira zewiciye me, a vira jî kokim bûme. Qe zarî vira. Niha nîvê gundê we havîna tê vira zivistana diçe. Evet, terin tabî. Pê pirê terin. Vira kokim dîmînin çend tane. Har lêxin terin şer. Kokim kokim extiyar in. Yê extiyar in erê. Extiyar vira dîmînin. Kal vira disekin. Apo dibe kal in kal. Niha apo tu nav kokima de yî an tu nav ciwana de yî? Ez dika nav gencan de me. Nav gencan de yî yên tu ciwan î. 85 salan de me nav gencan de me. Tu niha 85 î. Tu 85 î û di nav ciwana de yî. Yên extiyar çend salî ne û dikevin wê kategoriyê? Wala ez dibêm ez hîna 20 salî me. Apo ku tu hîn xwe 20 salî hesab kî demekî ez hêt pêçokê de me. Yani buram onu istiyor. Buram onu istiyor. He. Erê dilê te ciwan e, dilê te ciwan e. Dayê dayê vêca ku ger ew 20 salî be tu xwe çend hîs dikî? Na wela ez altmışê de me qet. A vê şûnde ji xwe de dizanî yan dimirim yan genc dim dizewicim. Na na ev rihê ciwan ev rihê ciwan li ser te be û hê ger tu bibêjî ez di wê kategoriya ciwana de me yani yani ti pirsgirêk dernekeve tê bijî. Baş e em spas dikin dayika Guneş û apê Sezgîn mala we ava bi xatirî we. Sax bin. Belê temaşevanên hêja îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Koteriçê bûn. Gundê Koteriçê girêdayî navçeya Mazgirtê ya Dêrsimê ye û bi qasî 55 kîlometre ji navenda bajarê Dêrsimê dûr e. Li gund bi tevahî derdora 50 malî hene. Lê bi giştî 30 mal di gund de dijî û ew malên din jî çar mehên havînê tên li vir derbas dikin, dûre diçin an metropolên Tirkiyê an jî dervayî welat û li wir jiyana xwe berdewam dikin. Belê, îro em bi hev re daketin nava gund, bi şêniyên gund re me civat girêdan û danî pêşberî we. Em ê vê bernameya xwe li vir biqedînin, heya bernameyek nû, heya gundek nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.